Li Bakurê gundewarê Helebê şerdina vera hêzên dijberiyê û rêxistina Daişê de berdewam e. Her wisa hin cêderên meydanî ji Bakurê Helebê ragihandine. Ku duhdanê êvarî hêzên Artêşa Azad gundê Xezel piştî pevçûnên tund bi çeteyên rêxistina Daişê re kontrol kirin. Di heman demê de li bajarokê Cekeyê ku dikeve Bakurê gundewarê Helebê de Artêşa Azad da zanîne. Ku hêzên wê bêtirî deh çeteyên rêxistina Daişê di operasyonekê de kuştin. Di dema ku wan hewlidan derbasî gundê Dûdiyanê li nêzî bajarokê Cekayê bibin. U hate diyarkirin ku operasyonên Artêşa Azad li dijî çeteyên rêxistina Daişê li Bakurê Helebê hîn berdewam in. U ew hewl didin ku Daişê ji navçeyê berdin. Ji alî yekîdin ve li parêzgeha Humsê jî hêzên rejîmê dorpêça xwe bi serdexa we erve disepînin. Tevî ku ji bendên rêkeftina agirbestê ew bûn, ku rejîm dorpêçê li sertevahiya bajaran rakeda ku alîkarî derbas bibin. Nûçegihanê Orient News ji bajarê Humsê da zanîne ku ev bûne sê roj hêzên rejîmê hemîriyên taxa we ergirtine û rênadin sivîl û karkeran ku vegerin malên xwe. Her wisa nûçegihanê Orient News ragihande ku di nava kêmbûna pêdiviyên xwarinê de elektrîk li tevahiya kolanên taxa we erqutbûye. و رژیم به ویکی دخوازه که سویل هم مجول بکه دست جمال انخواه بردن. دو مجاره کدن ده لپارزگه هم باکور سوریه. سه لیوای دجبریه او ده یک هفوش به ناو هیزا امویان یا یکمین آوا کرن. لگوری ده خویانی ها که جوه هیزه هاتیه دیار کرن. که نیشان آوه هیزانو اوه که هر سه لیوای بشدارته ده دخندقه که ده روبرو کرن هیزین رژیم اوین روسی و ایرانی بکن. و تیزانین که هر سه لیوای دجبریه لپارزگه هم حلب ادلب و لازقیه لدجی رژیم شرده کنه.